چەکدارێکی ئۆپۆزیسیۆنا سووریێ یا نێزیکی تورکیەیە çavê xwe berdaya til Rifetê. Yek ji wan du bajarên Bakurê Sûriyê ku Serokkomarê Tirkiye gefa dagirkirina wan dixwe. Çekdarên wê beşa opozisyona nêzîka Tirkiye li benda okeya Erdoganên niyêtek ku doh li Tehranê Serokkomarê Îranê û Serokê Rûsyayê razîbûna xwe pêşan nedan. 6 ساڵان بەری نەها لەگەل هەزاران شەڕکەر ئەم ji gundê xwe ji Til Rifetê derketin û li ser çavdêriya eniyên pêş ên partiyên cudaxwaz berdewam bûn. 6 salin me navçeyên xwe bi cih nehiştine. Niha me amadekariyên xwe temam kirine û ji bo şer amade ne. Em li benda demjimêra sıfır û biryara destpêkirina şerin. Armanca me ne tenê azadkirina Til Rifet e. Armanca me rizgarkirina Til Rifet Heleb û hemû navçeyên Sûriyeyê ji hemû dijminên şoreşê û partiyên Kurdî û her wiha sîstema tawankar a Esedê. Em ranawestin heta ku hemû xaka Sûriyê rizgar bikin. Çekdarên nêzîkî Tirkiye tenê kîlometreyekî dûrî Til Rifetê ne û li derdora min bicê jî di amadebaşiyê de ne. Tirkiye bi hênceta dûrxistina PKK û YPG ji sînorê xwe pêdagire li ser kontrolkirina 30 kîlometre ji Bakurê Sûriyê yê hevsînor li gel Tirkiye. Doh li Tehranê bi awayekî eşkera ji Serokkomarê Tirkiye re hat gotin ku êrîşeke nû bo ser axa Sûriyê dê zererê bigihîne Sûriye û navçeyê. كان سبب تهجير أهالي المدينة هو روا مایاج باجێر ji ber operasyoneka hevbeş a rejîma Esed û partiyên cudaxwaz ên Kurdî bi alîkariya hêzên asmanî yên Rûsyayê bû. Piştî heft salan û ji sala yekemîn a koçberiya me heta roja îro artêşa me li aniya Til Rifetê ye û li benda saeta sifrê ne. Ji sala 2016 ve Tirkiye sê operasyon li nava axa Sûriyê encam dane. Li Til Rifet û Minbic tevî ku ew ji aliyê îdarî ve vegeriyana jêr desthilata hikûmeta Sûriyê lê hejmareke zêdeya Kurdan li wir heye û operasyoneke nû nîgeraniya koçberiyê çêkiriye. Her wek çaweyî û dibêje ji ber êrîşa Tirkiye ya sala 2018 bo ser Efrînê zêdeyî 100,000 kesan koçber bûn.